Belê temaşevanên birêz vedigerim heftemîn salvegera şehîdbûna pênc pêşmergeyên Leşkerê Roj. Niha mêvanê me birêz Ebdulkerîm Mihemed endamê Polîtbûroya PDKS'ê li gel me ye. Bi vê boneyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya çalakiyek vejand. Em ê jê bizanibin çawa birê ve çû, çi di wê çalakiyê de hate pêşkêşkirin. Wê mêvanê me Ebdulkerîm Mihemed zanyariyan bide me. Birêz Ebdulkerîm hevdema te baş be. Eger çimar bêje çalakiya PDKS'ê bi boneya heftemîn salvegera şehîdbûna pênc pêşmergeyên Leşkerê Roj çawa vejand? Kerem bik. Çi tê dihat pêşkêşkirin? Ser sera û ser çava. Gelekî bi xêr. Kerem bik. Malbata Şehîd Comar îro wek hizb dawa kiribûn Heft saliya Şehîd Comerd û hevalê pê re li gundê Girzîro em jî wek qiyada partî û cemawerê me û liqê me yê yekê yê li vê deverê hazir bûn li ser gora Şehîd Comer. Îro bîraniya wî salvegera wî nebû. Bang ev bû me dawa wa qebûl kir û em çûne wê derê wek erkê xwe, wacibê xwe li pêşiya va şehîda em karin bidine xuyakirin, alîkar bin bi malbatê re. Em bêjin şehîd namirin, xûna va şehîda ti carî va neçê, xûna va şehîda va pakrewana welat rizgar dibin, xûna va şehîda mafê Kurda wê di destûra nû de çareser bibe. Yanî ev in şehîd li cem me her tişt e, bilind e, mezin e, xûnekî tahir e. Serê me bi vê rêbazê bilind e, bi şehîdê me, bi malbatê me, ew kesê canê xwe qurban kirî hemû bilind e. Ev bû ya ku di nav vî cemawerî de hatî gotin. Baş e birêz, eger çimar bêje yanî çi di wê çalakiyê de hatin pêşkêşkirin, çi gotar hatin pêşkêşkirin, ji aliyê kê ve hatin pêşkêşkirin eger tu zanyariya bidime. Belê, gotarê hatî pêşkirin gotara malbatê bû. Ofîsa Şehîdê Kurdistana Sûriya bû û gotarek ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya bû ji aliyê min ve bû. Ev her sê gotar hatine pêşkirin. Baş birêz em ê bên ser armanckirina pêşmergeyên leşkerê roj ji aliyê PKK ve. Doh du pêşmergeyên leşkerê roj li qeza Akrê di encama teqîna maynek çandî de ji aliyê PKK ve şehîd ketin. Şiroveya te li ser çi ye? Tu çawa vê yekê şirove dike? Armanckirina pêşmergeyên leşkerê roj û pêşmergeyên Kurdistanê bi giştî ji aliyê PKK ve. Belê, yanî ev ne bûyerê yekê ye û yê do ye, ev gelek bûyer in niha vî hala çêdibin. Teban em wek hizb li vê bûyera dibêjin bûyerekî xirab e, îdane dikin, şermeza dikin. Em bêjin û li ser niha gotî gora Şehîd Comer jî ye. Nefsa vê gotinê me ji miletê xwe re got, her parçekî Kurdistanê seha wî ya nîdalê heye, seha wî ya xebatê heye, meydana wî heye. Cihê PKK'ê ne li Kurdistana Iraqê ye, cihê her parçekî illa bi izin bê yanî destûr bê yanî îro Pêşmergeyê Roj bi destûra Kurdistana Iraqê li wir in, bi biryara Kurdistana Iraqê diçin û tên. Pêşmergeyê Kurdistana Îranê jî biryara Kurdistana Iraqê diçin û tên. Pkk li wê derê û alîgirê wê li wê derê ti biryara Kurdistana Iraqê bi hidûra wan nîne. Biryarekî ne şer'î ye cihê wan li wê derê, cihê wan saha wan ne li wir e illa wextê qerara Kurdistana Iraqê hebe. Mixabin dema wela îro ji banga ev banga gihayî miletê Kurd, miletê Kurd tev xemgîn e yanî xisareteke ji ji her çar parçeyê Kurdistanê re îro ne wext wextê ku em îro berê tivingê bidine birayê xwe em bêjin saheke we ya nîdalê heye berê saha xwe bela xwe ji Kurdistana Iraqê bikin em ê de'm û musanede bin ji we re wextê hûn di saha xwe ya nîdalê de bin. Ema dema hûn tên di hundurê Kurdistana Iraqê de û êrîş ser pêşmerga çên bin Ev ev ne cihê rehetiya Kurda ye, cihê şermezariyê ye. Guh nade daxwazên Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ji nava Herêma Kurdistanê derkeve. Wextê guh nade biryara Hikûmeta Herêmê yanî ew vêce gerek eqlaê di nav va de lê vegerekî ji xwe re çêkin ji ber ew biryara ku daxwaza Kurdistana Iraqê Di berjewendiyê we de berî yek pirsa Iraqê dibe. Îro di rizgarkirina Kurdistana Tirka ne li çi. Baş birêz yanî berdewambûna kiryarên PKK hem li Rojavayê Kurdistanê hem jî li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî eger em behsa Rojavayê Kurdistanê bikin bi van kiryaran berê Rojavayê Kurdistanê berev kuî de ve diçe? Çarenivîsa Rojavayê Kurdistanê wê çi be eger wiha rewş berdewam bike? Birêz Ebdulkerîm Diyar e peywendiya me li gel birêz hat birîn. Gelek spas ji bo mêvanê me birêz Ebdulkerîm Mihemed endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya îro tu mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te.